Bismillahirrahmanirrahim. Heme tê bê taxût û taxût û taxût. Ma tu ji taxût pê bi çi gidî nizanî? Ma heme îslam taxût û taxût û taxût a. Ev gotin ê ku ji min re dibêjin kî ne? Ev çend heb melayê hevalê min in. Yanî hevalê min e mela ne, wa'iz in, muftî ne, mela ne, ilim xwendine. Vê gotinê ji min re dibêjin. Rast e. Vîdeoyê min ji sedî not Behsa taxûta ye û layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê û sosyalîzmê ye. Min carekê kî ji va hevalê xwe re min got ma te li filan vîdeoya min temaşe kir te guhdarî kir min vîdeoke nû çêkiribû got û nehewce ez guhdarî bikim. Ji xwe hemû vîdeoyê te eynî ne behsa taxûta ye û behsa layîqliqê ye û behsa demokrasiyê ye û behsa komûnîzmê ye behsa sosyalîzmê ye. Rabû min ji wî hevalê xwe re got, min got ana ev tişta ku tu dibêjê bavê te bigotana, birayekî te yî nexwendevan bigotana, yekî dinê gundî bigotana, yanî min lê nedigirt û min ê xwe şêk bersiva wî dabana. Lê belê îda çi ji te re bêjim? Yanî ez ji te re çi şîroveyê bikim? Bavê te pirsa ji min kiribana min ê xweşik sebeba wê min ê bigotane çima ez her tim behsa taxûta dikim min ê pê dabane fam kirin û jî gotibane he wela rast e xebera te ye. Lê ê te dibê gote ev pirs te ji min nekiribane. Ava got tu ji min dikê mana wê ew a ez karim yek gotinekê ji te re bêjim Naxwe te tiştek ji îslamê fahm nekiriye. Te ewqa ilim xwendiye? Te rutbeyê xwe yê dunyewî te zêde kirine, bo waiz, bo muftî, qedeme qedeme te zêde kirine, lê belê te ji îslamê fêm nekiriye. Ebû Cahil bêhtir mana la ilahe illallah Zanibû lomanê li hember la îlahe îllallah dijberîke mezin, dijminayîke mezin dikir li Pêxember aleyhissalatu vesselam û li wan sehabiyê wî ê weke Bilalê Hebaşî û Emmar û Yasir bi îşkencê wan dikuşt. Yanî dawa hemû pêxembera taxût e ji. La îlahe îllallah. Ji xwe la îlahe îllallah Mana wê ew e yanî ji taxûta re bêje la, la îlah ez ti îlahekê qebûl nakim. Yanî ez taxûta red û înkar dikim. Îlahê batil û sixte vana dibine taxût. Îllallah ez Allah tenê qebûl dikim. Allah îlahê heq e. Ji xeyrê Allah îlahne din hemû dibine taxût. Rabbê alemê çi dibêje? Dibê welaqed be'esna fî kulli ummetin rasûlen En i'budullaha wectenibut tağut. Weleqed yanî wellahî. Allah Teala qesem dike. Muheqeq, bêguman. Di her ummetekê de, di nav her milletekî de me Resûlek şiyandiye. Yanî tu ummeteke bê Resûl nîne. Ji vê ayetê jî ew tê fêmê. Goj ew Resûl Ji qewmê xwe re vêya bêje, En i'budullaha, îbadet ji Allah tenê re bikin, wectenîbû taxût, xwe ji taxûta, xwe ji taxûta dûr bikin, bêrî bikin, xwe bihemênin. Eleqe û têkiliyê xwe qut bikin. Xwe ji wana dûr bikin. Xwe ji wana biparêzin, muhafaza bikin. Mesela hemû pêxember hatine ji bo taxûta. Yani berê insana ji taxûta bizîvirênin. La ilahe illallah. Yani ji xeyrî Allah îlah ne din di nav wê ummetê de li wî welatî li wê herêmê hebûye. İnsana ew kiriye îlahê xwe, wan xwe ser serê insana kiriye îlah yani heddê xwe derbas kirina, taxûtîtî kirina, taxa mana heddê xwe bûrandiya, xwe kiriye îlah ser serê insana, xwe kiriye Rab. Êdî Allah Teala qîma wî nayê, pêxember dişênê Got ji însanan re bê heyrik. Îbadet ji Allah re bikin. Xwe ji wa taxûta dûr bikin, îbadet ji taxûta re nekin. Firewn got çi? Digot ma elîmtu lekum min îlahin xeyrî. Ez bawer nakim got ji we re ji min pê vê îlah ne wey din hebin. Mesela Firewn xwe dikire îlah. Yanî mebûd, yanî hûn ê îtaetê ji min re bikin ji emr û fermanê min re. Digot ena rabbukum el a'la. Ez Rebê we yî herî bilind im. Mezin im, ser min re Rebbê we nînin. Yanî Rebbê we ma terbiyekarê we, rêveberê we, yonetîciyê we yê ku emr û fermana li we bike, rê bidê ber we, bê ev qenc e, ev pîs e, ev xirab e, vê bikin, vê nekin. Ez im îlahê we, ez im Rebbê we. Îdî loma nê Allah Teala ji Mûsa re û ji Harûn pêxember re got. Îzheba îla Fîrawne înno tega. Her du hene cem Fîrawn, lewra înnehu tega. Fîrawn heddê xwe bûrandiya, bûwe taxût, ji heddê xwe derbas bûye. Xwe kiriye îlah, xwe kiriye Reb. Însan jî bi çavê îlahtî û Rebbîtiyê lê dimêzênin. Ha ji xwe sîstema taxûta a layiqliqê û demokrasiyê vê ji milet dixwaze. Alim ne wilo di bin kontrola xwe de, di îlahiyata de, di mekteba de dixwaze ku alim ne wilo hebin ku ew bi xwe ji taxûta re, taxûtê zemanê xwe nas nekiribin û milet jî li hember wa taxûta hişyar nekin, ji xwe alim ne wilo dixwazin. Mesela alima, xwendiya, bûwe wa'iz, bûwe miftî, bûwe nizam çi, bûwe nizam çi, lê hê ji ber ku taxûtê zemanê xwe nas nekiriye. Taxût fêm nekiriye. Dewlet, sîstem, partî vana Maaşekî dine wan. Heger ku taxût nas kiribane wê xwe ji wî taxûtî çitîna bike, dûr bike. Lê gava xwe dûr kir jî li ser sifra taxûta nikare gezek nan bixwe. Divê ku em şer yanî xirabiyê nas bikin, tişta xirab em zanibin çi ya, ji ber ku em xwe jê biparêzin. Tiştekî ku tu nizanibê xirab e, pîs e tê çilo xwe jê parêzê muhafaza bike. Sehabiyê Pêxember aleyhîselatu weselam digot hevalê min teva tiştê qenc û baş Pêxember dipirsîn ka çi qenc e çi baş em bikin got ê min min tiştê guneh, şer, ê xirab min dipirsîn çi xirab e çi neqenc e çi nebaş e min jê dipirsîn deqen ez xwe ji wan nebaşî û neqencî û şerra ez xwe dûr bikim. Araftu şerra la li şerrî min şer nas kir xirabî min nas kir ne ji bo ku ez xirabiyê bikim. Lê etteqîh ji bo ku ez xwe jê biparêzim û hafaza bikim. Dema ku em taxûta nas nekin em ê kevine davkê taxûta de. Şeytan wê ji rastê me ve xwe nêzîkî me kê be ya tê di vir de xizmetê bikê. Di bin kontrola vê partiya layîq û demokrat komûnîst sosyalîst de tê xizmetê bikê. Va em ê dibînin di her va partiyê siyasî de ê kurmanca bin, ê tirka bin, ê ereba bin. Vanê layîqê demokratî komûnîst û sosyalîst alim ne belemîl dora wa hene şehîdê go fîsebîlillah li îlayî kelîmetillah îslam va tenê şehîd qebûl dike ji xeyrî vê nake hele yê go ne musliman bê layîq û demokrat bê komûnîst û sosyalîst bê ji xwe ji binî nabê şehîd tu dimêzênê van alimê belem Li ê di nav kurmanca de jî û ê di nav tirka de jî wan însanên ku layîq û demokrat in di xizmeta layîqliqê û demokrasiyê û komûnîzmê û sosyalîzmî de hatine kuştin ji wan re dibe şehîd. Ew şehîdîtiya ku îslamê daniye ne di cihê wê de dibêjin. Ê ji xwe sîstem jî alim ne wilo dixwaze. Belamî, ayetfiroşî û ayetbeşîrî dixwaze. Di her wextî de taxût hebûne. Yaw hê van gelek malaya alima taxût nas nekirina. Îdî rebenê gundiya, însanê ewam ê ji rêzê de ew ê çilo îdî taxûta wê nas bikin. Elhamdulillah Allah Teala bi me da fêm kirin. Bi xêra ê weke Seyîd Qutub, Seyîd Hawa, kitabê wa Cundullah. Elhamdulillah me xwend me îstîfadê jî dît û hinek kitab ne dinê Firewnê zemanê xwe taxûtê zemanê xwe me nas kir. Ha belê me zanîbû taxût mana wê çi ye. Taxûta wê ku heddê xwe derbas dike. Ji şeytan re tê gotin taxût, ji pûta re tê gotin taxût. Yanî ji xeyrî Allah ji kê re îbadet were kirin. Tê gotin taxût yanî yê ku heddê xwe derbas kiriye. Lê êdî ha ev sîstema niha evan partiya layîq û demokrat, komûnîst, sosyalîst ku êdî hinek ji wan xwe dikine rengê îslamê de gelo ev jî taxût in ne taxût in? Yanî ew ya dereng me fêm kir. Min bi xwe ez ê ser şexsê xwe bêjim min dereng fêm kir. Min nizanîbû ku van partiya jî ha me zanîbû ku layîqlik tiştekî dijî îslamê ye. Demokrasî tiştekî dijî îslamê ye. Lê êdî ne bi vî hawayî wilo zelal. Got naxwe em bi wan newne xapandin û cana xwe dikine rengê îslamê de naxwe em bi wan newne xapandin ev der min bi xwe min dereng fêm kir. Elhamdulillah Allah Teala bi min da fêm kirin ez jî dixwazim ku ez însana bidim fêm kirin. Heta ku taxût newê naskirin însan xwe ji taxûta dûr nekin. Yanî êdî va tiştê dinê îslamê zanimî çi û nizanimî çi ya. Ne ku em va meseleyê dinê behsa tîcaretê, behsa nîkahê, behsa mesela qurbana, behsa hecê, behsa rojiyê, behsa nimêjê ne ku em va biçûk dibînin. Îslamê çi gotibê? Divê ku em zanibin. Lê belê ewil divê ku em taxûta nas bikin, xwe ji taxûta dûr bikin. Ev sîstemê beşerî.